Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana di İslamê de en keda helal keda destaya. Wextê Musulmanek alışverişê bike, ji xwe re îşekî bike, gereke duê alışverişa xwe de, duê ticareta xwe de xeberdana wî rast bê, sağlam bê, hîlal xelkê neke, xelkê nexapênê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe wextê esnafek, tüccarek di xeberdana xwe de rast bê û güvenilir bê. Wextê insana bahwerî pê anî wa nexapênê, ew insan roja qiyametê ma'an nebiyîne ve sıddîqîne ve şuheda. Ew insan roja qiyametê hevalê pêxemberaya, hevalê rastaya weke Hezretî Ebu Bekir û hevalê şehîdaya. Yani wê buwara ê heşirkirin. Hewqasî xêra ticaretê mezin e bi şertê ku insan di ticareta xwe de sağlam bê, güvenilir bê. Wextê insanek ticareta xwe de sağlam û güvenilir bê, ew tüccar hevalê pêxemberaya, hevalê sıddîqaya û hevalê şehîdaya. Sehabîkî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem navê wî Cerîr bin Abdullaha dibê hespek jê re lazim bû gozê hespekî xwe kirim, meyzan gowa zilamek hespê xwe difiroşê. Got ma hespê xwe nafiroşê min, got belê welat firoşim, tu bikire zê firoşim. Got ma hespê te bi çi qasî Gola hespê min 500 dirhemiye. Gola hespê te zêdeyî 500 dike. 600 jî dike, 700 jî dike, heta 800 jî dike. Ê mêrik got tamam naxwe 800 dike, 800 bide min. Dibe wî sehabî ew hesp 800 dirhemî kiriye. Vijê der û dora wî gotine ya îmam, Xwedê ji te razî bê, xelkê 500 firota te, te çû bi 800 kirî. Çima te wilo kir? Ê gone mêrik fiyetê wê nizanîbû, got pêxemberê me soj mestand. Got gereke sehabiyê min xelkê nexapênin. Sozê bidine min dibe me teva soz da got me got ya Resulallah em insana naxapênin. Ê değera vî hespî jî 800 dirhema, ez 500 jê bikirim wa mîxapand. İşte sehabiyê pêxember hewqasî sağlam bûn, hewqasî durust bûn. Ji bo wilo evqa insanê ku Musulman bûn buwa insana ji ber ku ji wa re örnek bûn. Ew sehabî ji me re örnek bûn, ji wa re örnek bûn. Ji ber ku vêga me hîle xistine ticareta xwe, em xelkê dixapênin, em rast xeber nadin, xelk nema bahweriyê bi Musulmantiya me jî tênê. Ji ber wilo insanê Musulman wextê alışverişek kir, îşek kir, gereke sağlam bê, durust bê, güvenilir bê. Û gereke wextê malê xwe firot, yani zehf wesfê malê xwe nedê. Nebê wela malekî halo tune ya. Yani hewqasî aşirî derece de mesela çi dike, malê xwe qenc dike, halbukî dûv re însan wî malî dibine malê dimeyzênin ku ne li gora wî wesfiye. Cejûlo pêxemberê me aleyhisselam dibe wextê ku te malek firot zehf wesfî neda. Yani tu dixê dilê însana de tu xweş dike, xweş dike, xweş dike, ama ew mal ne li gora wê xweşkirina te ya. Ji ber wilo însanê Musulman wextê ku malek firot gereke malê xwe zehf övmîş neke, zehf wesfî nedê. Bê heyra va malê min li vir e, malekî qenca, ji te re lazim bê ji xwe re bikira, ber ew jî ji xwe re lê meyzênê, li gora xwe bere qenaeta wî rûnê û dûre wî malê ji te bikirê. Te zêde wesfî bidê, wê bi te ê xapandin. Û Pêxemberê me aleyhisselam dibe wextê ku we malek kirî jî malê xelkê pîs nekin. Nebêjin wela ereba te pere nake. Ev merqa nayê firotin. Ev merqa xera nebaş e. Ya mesela wela tev boyaliye, derbeliye, tu bifiroşê kê kes nakirê, çi dike malê mêrik dimirênê. Dimirênê li ber çavî reş dike û dû re çi dike jê dikirê, arzan jê dikirê. Pêxemberê me aleyhisselam. Dibe însanê tucar gereke va tişta neke. Wextê malê xwe firot zêde wesfî nedê, wextê malê xelkê jî kirî, malê xelkê gereke tu çi neke, tu pîs neke. Wextê tu malê xelkê pîs bike, ev jî ne ehlaqê tîcaretê ya. Û wextê ku tacirekî, esnafekî sozek ji kî re da, ku wela ez ê heftîke dî perê te dime te, gereka heftîke dî çi bike, perê wî bidiyê de. Gereka çinekê dîsa wî nexapênê. Wextê ku wî bixapênê, wî çaxî di wê tîcareta wî de hîle çêdibe. Û wextê malek kirî jî gereka deynê xwe taxîr neke. Wextê deyna hat gereka deynê xwe bide. Wextê malek firot jî wextê muşterî nikaribe deynê xwe bide gereka lê sebir bike. Wextê ku ev ehlaq di ticarekî de hebin ha ev ticar roja qiyametê wê bi pêxembera re bê, bi sidîqa re bê û wê bi şehîda re bê. Ji ber wilo însanê misilman wextê ku tîcaretek kir gereke hîlê nexê tîcareta xwe. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê ku te malek firot û te eyba wî malî bêjê, kêmasiyê wî malî bêjê wê Xwedê Teala bereketê xê bazara we de. Lê belê wextê te malek firot, te eyba wî negot, te veşart, te got hema bere stûyê min derkevê, dûv re eleqê min jê tune ya, wî çaxî wê Xwedê Teala wê wê tîcareta we mihênê, wê ew tîcareta we yoq bê, wê Xwedê Eze we Celle wî malî ji te stênê. Ji ber wilo însanê misilman gereke tîcaretê de eybê xwe neveşêrin. Divê Îmamê Henîfî gote ortaxê xwe ku mezê wa me qumaşin aniye di hinek toba de kêmasî hene. Got wextê te firot wa kêmasiya ji alicî re bêje û fiyeta wê jî jê bikuje. Divê piştî ku ortaxî mal firot got ma te ji muşterî re ew eyb gotin, got na wela ya îmam min ji bîr kir min negotin. Divê Îmamê Henîfî ew kara wî malî tev li feqîra bela kiriye. Çima? Çimkî alicî nedîtine, lê geriyane negeriyane wî nedîtine, gotiye ev kara vî malî ji min re ne lazim. Bere heramî nekeve malê min de çimkî me eyba wî malî ji wî însanî re negot. Ji ji ber wilo însanê misilman gereke nexapoyî bê. Însana nexapênê. Wextê ku însana bixapênê wê Xwedê Teala bazara wa bêbereket kê, wê ew însan li vê dinyayê jî û li axretê jî wê xisirê. Ji ber wilo Hezretî Umer radiyallahu anhu dibê wextê ku wa alişverişek kir Saqin li sofîtiya wa nemeyzênin. Nebê wela raha wî heye, li mêj dike, rojî digirê, diçe tehecudê şevê dike, li wana nemeyzênin. Wextê we bi ticarekî re alişvêriş kir, meyzênin xeberdana wî rast e an na. Meyzênin li xayîntiyê dike yan na û meyzênin wextê ku bi dinyayê ket eceba ji helalî qizinc dike ji heramî qizinc dike yanî meyzênin yanî önemê didê helal û heramî yan nadê. Wextê we meyzand ev her sê özelliktê de tune bin dibê bi wî însanî bahwer nebin. Yanî nebêjin wela însanekî dîndar e, sofî ye, însanekî qenc e, gereke di însanê tucar de gotiye ev her sê özellik hebin. Bêje silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.